Tişta kî herî baş min jê fehm kirî ew e kî mêrokî ji bo jiyanek xweş, ji bo dilşadbûnê pir hewceyê tişta nine. A girîng ew e kî mêro azad bişxile. Sala 1078 87 sala 1087 em li gundê xwe derketin bi birayê xwe ve, bi zarê xwe ve, bi eqrebayê xwe ve îcar ji we re bibêjin filan kes. Yê çûn Alman, yê çûn Fransa, yê çûn Stenbolê, yê hatin Enqerê, yê hatin Îzmîrê. Almaca me ciyanek xweş bû, me va ciyanayê girêdayî pera kir. 11 meha li wir mam, dema min ber xwe nikor bida, ez cî jî vegeriyam, cî jî dayik bûm, ez hatim gundê xwe. Koş koş koş. Ne ku em bê çare bûn, eger em ji wir derketana, me dizanibû em ê bê çare bimana. Ji ber wê yekê em li vir man û li vir dijîn. Jiyana xwe li ber wan ê ku tu caran ked û emegê nakin, xebatê taybet nakin, em wana li ser serê xwe nakin wek axa û wek hikûmdar. Bavê tem be. Ba. Xerxol boşkay. Bavê xwe tem be. Tem be. Cara şop çêke hey te kerem. Kendir çer hezarın. Çe hezar hezare. Berem dedim. Her xwedî. Zanê bû. Keda sene ne gofte ya hava. Mêvanê min tênê mêvan heye ez nan û çay dimê, mêvan heye ez nan û toraq dimê, mêvan heye jê re peşer jî dikim. Birincê Qerecdaxê goştê xam bedîra dime ser birinc dime mêvan. Hande piyê min cat qerriye zanî. Ewa xavan. Here. Tîta bes tîta. Boy boy. Cegareta peşi bak. Bi taybet karê ku em dikin her dem em bi hev re ne, bi hev re dixebitin. Dema em dixebitin wextê me bi kêf û bi henek û laqirdiya derbas dibe. Lewra em dizanin dawiya wan kara ji bona pêşeroja me herî girîng e. Qet ew e. Her wext karê ku em dikin dawiya wî em dizanin û dikarin li ser wî bifikirin, lewra em dizanin em ê bigihîjin dawiya wî karî. Ana bak kaşa delano. Ana bak kaşa delano keti. Bêriya. Ew derişî deme. Nekir çî nek xêr çî. Her daîm alîkarî li vir heye. Tu xwe tu carî tenê nabînî. Kura ku kişkî bêra bikinî re hewînê li bizan ve tiş bîtî.